Ji bo raya giştî, di serî de em weka Saziya Malbatên Şehîda a Şingalê, em sersaxiyê ji malbatên şehîda yên ku ev du meh in bê navber ji bo wergirtina cinazeyên şehîdên xwe li ser ser pêyan dixwazin. Em weka gelê Êzdî bi taybetî jî weka malbatên şehîda ev çalakiya li derê Sêmalkê ku gelê me yê Rojavayê Kurdistanê li dijî xiyaneta PDK'ê dayî destik dikin. Em her tim piştgirtiya gelê xwe yê berxwedêr û welatparêziyê Rojavayê Kurdistanê dikin. Ji ber ku îşa me yek e. Di fermana 2014 de pêşmergeyên Barzanî bê xiyaneteka mezin em dê destê hovînên DAIŞ'ê de hiştin, Tirka mêraniyê kirin û baz dan. Mixabinî di dîroka Kurdistanê de heya roja me ya îro bi sedên cara PDK'ê xiyanetî kiriye û bûye hevalbendê dewleta Tirk a dagîrker û êrîşên gel û gerîlayan azadiyê kire. Di êrîşan de gelek rêhevalên me şehîd bûne. Ev êrîşên hê jî berdewam in. Li gundê Xelîfeyê şeş gerîlayên azadiyê di kemînekê de şehîd xistin. Ne bes bû cinazeyê wan jî nedan malbatên wan. Ev vê helwestê dijî mirovatiyê şermezar dikin. Em dubare dibêjin bila PDK'ê dest ji vê dijminatiya xwe ya li hemberî gerîlên azadiyê berde. Em vê helwesta Barzanî ya li beramberî şehîda wekî bêrêzî dibînin. Eger dest ji vê xiyanetê û dijminatiya xwe bernede wê ne gel jî û ne dîrok jî Barzanî efû neke. Wê rojek were esabê wê jî bê xwestin. Gelê me yê hêja. Me jî dixwest cihê xwe li nava çalakiyên we de bigirin. Lê ew derfet çênebû. Lê belê weka Saziya Malbatên Şehîda a Şingalê bi dil û hestên em bi we re ne. Em vê çalakiya we a bi rûmet ji dil û canê xwe pîrozî dikin. Çarê 12 2021 Saziya Malbatên Şehîda Şingalê.